Hinda însanê me yê Kurd ji gundan têt, yanî min nivê dest kêmasiyan bi Kurdî çêkem. Erê erê. Aslê xelkê no dizê ne yê gul pinarê ne. Aha em ji warcû nehatine. Ez bêjime kiça xwe me pas hebû em çar mal bûn. Aslê yanî yê di gundim xwe de em çar malê di mezin bûn. Mala Hecî Temer bû, ya Hecî Sebrî bû, ya Hecî Mecîd bû, ya Hecî Mistefa bû. Çar malê di gela mezin bûn, bî de cînarên me jî hebûn. Aha malên me gela mezin bûn, me du birêd pazê gir hebûn, me du birêd berxan jî hebûn. Em zengîn bûn, hindî tu bê jî halxweş bûn û gundê me gele xweş bû. Jiyana gundan gele xweş bû, sat qat ya vêrê bû, me qey way vêrê bû. Gundên me gele xweş bûn, em şevveqê radibûn, tînê xwe me vedigirt li wê zozanê. Te berê xwe dayê birek şivanê pazı hebûn, birek şivanê berxan hebûn. Ez bêjime te koçer dihat, mitirb dihatin, safar dihatin, kûrinc dihatin, malên me malên mêvan xwedanker bûn. Her çend malên me jî we bûn. Xwedê me kînê dixwe li wê zozanê vedigirtin, wextê te berê xwe dayê du kîne di reşe di mezin vedigirtin û cînar jî tane dorexên me her du malan. Ez bêjime kiça xwe dewar û hesp hesp hebûn û hêstir hebûn û gayê cote hebûn te ku viya ba we bû. Gelek xweş bû. Yanî malê camêr bûn, malê însan bûn. Me gelek xweşî ji malê xwe dîtin. Tu bêjî an em hatin wê malê heta vê gavê an me tedariya zelaman dîtibî an me nexweşî qet me nedît. Yanî zelamên me gele Cindî bûn gele baş bûn bo jinkê xwe û bo malê xwe û bo filanê xwe. Erê bi Xwedê gele baş bûn. Mesela me jinan hindî bihar bû ku dinya reşt bû pazên me hatin bo ber bêrê em çûne bêrê û em çûne pincar re. Piştîngê me malê xwe bar dikirin em çûna zozanê me yê di jorê. Me kînê xwe vedigirdin em du dane çûne bêrê. Me şîl makînê da, zemanê meşkan me meşk dikiya, me nan dipat, me pale hebûn, me şivan hebûn, me sihar em radibûn, me taybîra palê dixwe dîtin, pale çûne palehiyê, me xwe pêk tîna pas hate ber bêriyê. Aha, em çûn me pazê xwe didot, em tana mal du danan me pas didot. Xwedê me şîrê danê siharê me li makînê dida, di nêzîkê bêrayê va re paşê şîrê danê sibê xilas dibû. Pazê me gele bû, em zengîn bûn. Halê me gele xweş bû kiça me. A bo te bêjim bû êvar e, heta dîsa bêra êvar em tana mal palê ber palehiyê tatin bo mal. Me dê vêca şîva wan hazir kiriban, me dê cih berê wan dana wan hazir kiriban, pêkî neban bû nîveka şevê gava bû demê şevê jî em bênekî nimana betal. Em bazîn me hev gîfke çêdikirin bo kînê xwe me ev gîfke çêdikirin tê xizne nav çîtan û tê xizne ber kînê xwe û kînê xwe dixemilandin û pêk tînandin û wer hasilî gelek xweş bû. Eve nêzîkî 40 salan e em hatin. 40, 42 sal. 84ê em koç bûn hatin. Ew nexweşî çêbû, ew filan çêbû, milet heme me cih warê xwe hêlan û em me terk kirin em hatin. Xweda em ji mecbûrî derkeftin hatin. Nexweşî çêbû, milet navê kevt û xwe nexweş bû. Em koç bûn, milet hemû koçber bû em hatin. Em hatin 11 salan jî em gundên me qedexe bûn, em ne zivirîn. Piştingê taze cadê qedexe ser gundan rakirin. Milet zivirî. Hindayê nihê ji wê manil wê û hindayê jî ji xwe hatin êdî neçûn. Erê bi xwedê me gelek kêşa me hem ji gundê xwe rabûn hatin hindekan xanî nebûn xwendekan cih çi nebû bi xwe kirin hemiyan kînê xwe li van rastiyan vegirtin perîşan bûn malê xwe hêlan tiştê xwe hêlan pazê xwe hêlan xelkê erê wela me gelek perîşan û kêşa. Kurê xwe kerketin.